Riya û şopa Hezretî Muhammed Bacan aleyh selatu we selam heta roja qiyametê selat û selam, rehmet û bereket li ser wan be. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram. Mescid-i Nebewî û Mescid-i Aqsa. Muqeddimê bike tî cormasa bira hinek zeyt bişîne ji bo çirê wê ku ji bo ronî bibe. Ehlê ilm divê em lê dinerin Hemas e. Allah Azze we Celle dua bikin bê Allahümme seddid re'yehum we seddid sîhamehum. Ya Rabbî tu görüşa wan fikra wan qewî bike. Însanana îro belkî em karin ji bi xêra wan belkî Rebbê Alemê hinek îbadet ji me qebûl bike ya na em ê îro jî giş kepaze wan a. Em ji wan re dua bikin. Ew însanana îro gorevek eslî dikin. Ew însan îro gorevekî muqeddes dikin. Ew însan îro ji ber namûsa ummetê dîfaê dikin. Tiştekî zêde ez bêjim tune ye.